Baş xwendekarên hêja hûn çawa ne? Mamoste Evîn Bore ye ji bî refê duwazdehan. Îro em gihan wana xwe ya sisiya raperînên gela dido. Raperînên gela dido. Niha li vê dê em werin raperîna 1848an. Raperîna 1848an. Niha li vê dê kapîtalîzm bi awayekî dirinda û hovana em karin bêjin bi lezeke bê sînor belavê cîhanê dibû. Niha li vê dê di heman demê de em karin bêjin nakokî di navbera çîna serdest burjuwaziyê de li vê dê derket. Yanî li vê dê em karin bêjin kapîtalîzm bi awayekî hovana û dirinda bi awayekî bê sînor û bilez li cîhanê belav bû û li vê dê jî nakokî di navbera çîna em karin bêjin çîna serdest û burjuwaziyê de derdikeve. Niha li vê dê em karin bêjin ji şoreşa Ferensayê û pê de Ferensa dibe çi? Ferensa dibe navenda şoreşan ê li Ewropa. Yanî Ferensa dibe navenda şoreşan li Ewropa û li ji Ferensayê jî belavî hemû dewletên Ewropayê dibin. Niha li vê dê em werin şoreşa Liyûnê. Şoreşa ew em karin bêjin raperîna Liyûnê. Ew nake di sala 1830 de bi daxwazên civakê yên bingehî dest pê kiriye. Niha li vê dê şoreşa destpêkê ya yekemîn ji xwe li vê dê li Ferensayê bû di sala 1830 de bi em karin bêjin xwestekên gel dest pê kiriye. Niha li vê dê ji xwe ev raperîn bi şêweyekî dirinda û bi xwînrijandin hatiye naskirin û şoreşa herî berfereh di dîroka Ferensayê de hatiye naskirin. Niha li vê dê çi daxwazên va kesa bûn? Yanî ev kesê ku dest vê raperînê kirin daxwaz newa hebûn. Helbet tiştin mafin cem wa hebûn kêm bûn heta ku dest bi vê şoreşa xwe kirin. Niha daxwaza wa a yekem çi bû? Daxwaza wa a yekem ji bo mafê dengdayînê. Yanî dixwestin ku her kes mafê dengê her kesî hebe, her kes karibe dengê xwe bide bi awayekî azad. A di duwa kêmkirina demên kar. Yanî dixwestin ku demê kar kêm bibin, bibin 10 saet. Yanî ev her du daxwazên bingehî ê vê raperînê bûn. Me got a ewil çi bû? Me got a ewil ji bo mafê dengdayînê û a di duwa kêmkirina demê kar ku bibe 10 saet. Li hand wê dê ji xwe me got, me got di 24 Sibata 1848an de li Parîsê pêş dikeve. Di sala 1848an de ev raperîn destpêkê li Parîsê dest pê dike û pêş dikeve. Piştre jî vêce belavî tevahiya Ewropayê dibe. Bi taybetî ew dewletên pêşesazî lê pêşketî bû. Li van dewletên pêşesazî lê pêşketî bû, ev raperîn li wan bêhtir pêş ket. Niha li vê dê ji xwe me got, me got Ferensa navenda şoreşa bû û ji xwe ev raperîn ji şoreşê ji Ferensayê belavî dewletên pêşesaziyê bû. Niha li vê dê me got di dibê di sêzdehê Adarê de Li ku derê şoreş yanî şoreş giha ku derê di sêzdehê Adarê de li Vienna. Li sêzdehê Adarê li Viennayê. Di hejdehê Adarê de li Berlînê. Me got di sêzdehê Adarê li Vienna û di hejdehê Adarê de jî li Berlînê. Ji xwe li vê dê di dehê Nîsanê li Îngilîstanê. Di dehê Nîsanê de jî li Îngilîstanê şoreş tê pêşxistin û ji xwe di destpêka Gulanê de jî li Îtalyayê ev şoreş tê çêkirin. Yanî wek me gotî li Ferensa destpêkê li Parîsê ev şoreş hat avakirin û ji wênakê jî belavî Vaqas dewletê Ewropî bû. Giha Vienna, giha Îtalya, giha giha Berlînê û giha hemû dewletên Ewropî. Ji xwe li vê dê jî li gel va li gel van şoreşa Ewroparîna dibêje gelên Ewropa yên Rojhilat gelên Ewropa yên Rojhilat ji bo xwe rizgar bikin. Yanî gelên Ewropa yên Rojhilat jî ew jî dibin. desthilatdariyê de bûn. Ji bo ku xwe ji vê desthilatdariyê rizgar bikin, ji bê dibê kî bûn? Ew gelê bindest kî bûn? Dibê weke Tişîk û Kirwat û Bilxar û Sirb. Tişîk û Kirwat û Bilxar û Sirb. Dibêje ev kesê di bin desthilatdariya dewletên di bin desthilatdariya dewletên weke Bolonya û Macaristan û Rûsya û Ustûrya. Ji xwe me got Ustûrya, wana berê jî me got me got Ustûrya yanî Nemsa ye. Dibêje ew me got ew ew dewletên Rojhilatê Ewropayê, ew dewletên Rojhilatên Ewropayê yên weke Kirwat û Sirb û Bilxar evna ê got di bin desthilatdariya dewletên weke Ustûrya û Bolonya û Macaristan û Rûsya de evnakê jî di rewşeke reperînê de kar dikirin. Niha ev qa şoreş çêbû, ev qa reperîn hatine avakirin. Dibê encamên herî berbiçav li ku derê derketin? Dibê encamên herî berbiçav li Ferensayê derketin. Yanî ev reperîn giha astekê ku em karin bêjin di vê astê de giha armanca xwe. Dibêje ji xwe encama vê reperînê li Ferensayê çi bû? Dibê a yekem li Ferensa dengdayîna giştî hat avakirin. Li Ferensayê dengdayîna giştî hat avakirin û ji xwe dema kar jî hat kêmkirin bû 10 saet û ji xwe a siyan jî di dîroka Ferensayê de em karin bêjin serdema di dua a komarê dest pê dike. Serdema di dua a komarê dest pê dike. Wek me gotî divê dê şoreş li Ferensa encamê wênakê li Ferensayê hatin xuyanîkirin. Tiştên ku hatin xuyanîkirin çi bûn? Me got a ewil li Ferensa dengdayîna giştî hat avakirin, a di duwa dema kar jî hat kêmkirin bû 10 saet û a siyan jî di vê serdemê de dema komarê a duwa li Ferensayê dest pê dike. Li vê dê ev feqera me bi dawî dibe, niha em herin Komîna Parîsê. Komîna Parîsê di sala hezar di hejdehê Adara 1871 de di hejdehê Adara 1871 de dest pê dike. Niha li vê dê destpêkê em hinekî werin ser Kî biaxivin ser Lewîs? Jêr dibêjin Lewîs Bonabirt. Lewîs Bonabirt ev navê kî bû? Biraziyê Naplyon Bonabirt bû. Biraziyê Naplyon Bonabirt bû. Dibêje ev navê yani weke dibêje qiralê Ferensayê bûn. Lewîs Bonabirt biraziyê Naplyon Bonabirt bû. Dibîna ke Lewîs dixwest çi bike? Dixwest ku tiştên yanî erdên di bin distê apê wî de bixe bin distê xwe de jî. Yanî dixwest ku desthilatdariya xwe, dewleta xwe fereh bike. Li vê dê çi kir? Lewîs çi kir? Êrîşî Elmanyayê kir. Lewîs êrîşî Elmanyayê kir. Lê Lewîs di vê şerê xwe de bi bin dikeve û Elmanya bi ser dikeve. Temam, li vê dê Ferensa bi bin dikeve û Elmanya bi ser dikeve. Li vê dê Elmanya serkeftina xwe tenê napejirêne. Yanî nabêje wela xelas ez di vê şerî de bi ser ketim. Na. Çi kir? Got ez ê vêca êrîşî Ferensayê kim. Elmanya got vêca ez ê êrîşî Ferensayê kim. Li vê dê dibêje ji xwe Elmanya jî veca di vê şerê de bi ser dikeve. Yanî Elmanya dema êrîşî Ferensayê dike di wê şerê xwe de bi ser dikeve û Ferensa jî xwe radestî Elmanyayê dike. Ferensa xwe radestî Elmanyayê dike. Niha li vê dê piştî radestkirina Elmanya û piştî ragihandina agirbestê li vê dê çi çêdibe? Li vê dê ji parêzvanên netewî derdikevin. Parêzvanên netewî li Ferensayê derdikevin û vî tiştî napejirênin û dibêjin em ê Ferensa biparêzin û em nahêlin bikeve distê Elmanya de. Li vê dê ev parêzvanên netewî li vê dê kongreyeke xwe çêdikin, komîneke xwe dine avakirin, jê re dibêjinê komîna konsîlê. Komîna konsîlê li vê dê tê avakirin. Li vê dê di vê komînê de Ji xwe me got, di vê komînê de her kes cihê xwe digirê. Yanî her netewek, her nûne her kesekî di vê civakê de nûnertiya xwe tê de didît. Me got ji kedkara heta rojnamevanan û ji refroman heta komarvanan û radîkal û jakoban û anarşîstan yanî her kesên di civakê de nûnertiya xwe di vê komîne de dît. Ji xwe li vê dê ji bo serokatiya vê komînê jî kî hat amadekirin? Louis Auguste Blanqui. Louis Auguste Blanqui hat amadekirin û hilbijartin ji bo serokatiya vê komînê. Ji xwe di vê de jî armanca vê komînê hebû, yanî zagonên wan hebûn, xwestekine wan hebûn dixwestin ku bigihênine dewletên dî. Çi bûn? A ewil digotin rakirina darvekirinê. Yanî armanca wan, daxwaza wan a yekem çi bû? Rakirina darvekirinê. A di duwa rakirina leşkeriya neçarî. Rakirina leşkeriya neçarî. Astiya rêvekirin ji bo jibîrkirina hemû deynan. Yanî dixwestin ino rêveberiyekê çê bikin her deynekî ku her deynekî ku li mirovekî hey were jibîrkirin, were mehandin. A çara sererastkirina heqdestê erkedêrên giştî. Dibêje divê dê yanî weke bêjin perê godistandin ew fonê godistandin wa kesên kedkar hindik bûn. Divê dê dixwestin ku ji wa re wa fona zêde bikin. Ev jî daxwazeke wa bû. Daxwaza dawî derxistina dêrê ya ji yekdestiya dewletê. Dixwestin ku dêrê ji destê dewletê derxin û giştîkirina malên dêrê. Em dixwestin ku dêr ji bin desthilatdariya dewletê derkeve û dêr ji her kesî re bê. Di vê dê vî awayî ev komîn dest pê dike, armanca wanakê ev bû. Li vê dê veca tiştek cem me derdikeve. Li vê dê Elmanya û Ferensa Elmanya û Ferensa li vê dê ji xwe me got ev pergalên kapîtalîst in. Yanî Kapîtalîzmê, kapîtalîzm di xwîna wa de ya. Li vê dê yanî weke em bêjin li dijî vê komînê derketin. Li dijî vê komînê derketin. Elmanya û Ferensa li dijî vê komînê derketin û biryara xwe dan ku wê tev bigerin û li dijî komînê wê li dijî vê komînê wê dest bi êrîşan bikin. Yanî Elmanya û Ferensa biryara xwe dan ku em ê li dijî vê komînê şer bikin û tev bigerin. Li vê dê kesên parêzvan li vê dê li ber xwe dan li dijî va dewleta sekinî lê di dawî de ev parêzvan em karin bêjin bin ketin û Ferensa û Elmanya bi ser dikevin û Ferensa dîsa vedigera dikeve distê dewletê de. Li vê dê di di 28ê Gulanê de bi bin dikevin û Parîs dîsa weke me gotî dikeve distê dewletê û her kesê ku tevlî vê şoreşê bûbû jî û li gel wa parêzvana sekinî bû li vê dê hemû hatin kuştin. Yanî tê texmînkirin dibêjin zêdeyî sih hezar mirovî di vê şoreşê de hatiye kuştin. Li vê dê jî Komîna Parîsê li vê dê bi dawî dibe, wek me gotî Ferensa dîsa dikeve distê dewletê de û ji distê parêzvana derdikeve. Wana me li vê dê bi dawî dibe. Niha em ê li vê dê ên pirsê nirxandinê çareser kin. Pirsa yekemîn dibêje Ferensa kengî dibe navenda têkoşînên civakî? Ferensa kengî bû navenda têkoşînên civakî? Me got ji şoreşa Ferensayê û pê de Ferensa diba navenda şoreşên têkoşîna. A di duwa raperîna Lyonê di sala 1830 de çawa pêk tê? Raperîna Lyonê çawa dest pê kir? Me got di sala 1830 de bi daxwaza civakê yên bingihîn pêk hat. Bi daxwaza civakê yên bingihîn pêk hat, bi şêweyekî pir bi xwîn rû da û yekem raperînên berfereh. Lê belê ev raperîn ji aliyê encam û belavbûnê qadên berfereh de. Dibêje ev raperîn bi awayekî berfereh hat avakirin û di astekê de jî gihabû encama xwe. Bi vî awayî em karin bêjin raperîna Lyonê dest pê dike. Pirsa siya Raperîna yekem a di sala 1848 an de li ku derê pêş ketiye? Me got ew raperîna destpêkê a ku di sala 1848 an de me got li Parîsê pêş ket. Mane me got me got destpêka şoreşa li Ferensayê bû. Niha li wê li Parîsê pêş ket û piştre jî belavî tevahiya Ewropayê dibe. Pirsa çara, Ji bo ku Louîs bigihêje sînorê dema apê xwe çi kir? Dema wextê me got, me got Louîs August dixwest ku bigihê sînorê apê xwe Napolyon Bonaparte, êrişî kî kir? Êrişî Elmanya kir. Tamam. Pirsa pênca, Çima şer li hemberî Elmanya Çima şerê li hemberî Elmanyayê bi dawî dibe? Dibêje çima şer ê ku li hemberî Elmanya çêbû bi dawî dibe? Dibêje ji ber ku Elmanya di wê şerî de ser ser dikeve û Ferensa dagir dike. Dibêje ji ber ku Elmanya di wî şerî de serkeftinê tîne û Ferensayê dagir dike. Li vê dêwana me bi dawî dibe, ez bi hêvî me hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.